سوریا مترسیدارترین وڵاتە لەسەر ئەردی کۆپوڵاتێک کوشتن و کوشتارێ تێناف برن. هەوڵاتên سووری بوونە بارمتە بەدەستی هێزن چەکدار. دە ساڵە 2015 زەتر ژێ 21,000 هەوڵاتی بێ سەدەمên جودا هاتینە کوشتن. ژێ بردومانە بالافرەنشەری هەیە کودگەیدە ئەشکەنجەدانێ دێ زیندانی ڕژێمە سووریەدا. لە گۆری راپۆرتا ساڵانە ڕەوانگا سووری بۆ مافێ مرۆڤان. دە ساڵە 2015 بە سەدەما شەڕێ نافخۆیە سووریا 21,179 کەس هاتینە کوشتن و هەموو ئالیژی لە ڕژێما سووریا بگرێ هەیە کودگەیدە گروپێن چەکدەرە ئۆپۆسیۆنێ و بەلافرین ئەمریکا و رووسیا دەستی جێوان کوشتیانە هەبوون. لە گۆری راپۆرتێ دە ساڵە 2015 لە ڕژێما بەشەر ئەسەد 15748 کەس لە سووریا کوشتینە. ji vê hejmarê jî bi tinê 3704 kes çekdar bûn û 12044 kesê din jî hewelatî bûn û 2592 kes zarok bûn. Amajepeyekî jî kiriye di wî salda 556 kes li jêr eşkenca hêzên ewlekarên Sûriya jiyana xwe dizîne. Gotinafan da 4 afrad û 7 zarok hebûn. Sadê 38 ya rêja wan kesan ku bi sedema êrişên rejîma Esed jiyana xwe dizîdin afret û zarok bûn. Bi wî awayî ku rojane 10 zarokan jiyana xwe dizîne. Rewanga Sûrî behsa wêkî jî dike. Bi sedema êrişên balafirên Rûsya ku di meha Eylûla îsal da dest pêkirîne 849 hewlatî hatine kuştin ku 199 kes zarok bûn û 109 kesên din jî afret bûn. Hevdem li gorî êrişên YPG 132 hewlatî hatine kuştin ku 32 zarok bûn û 12 jî afret bûn. Bi sedema êrişên grûpên tundiraw 2265 kes hatine kuştin. Ji wê hejmarê jî 2098 kes ji aliyê çekdarên Daeş hatine kuştin û 732 kesên din jî ku 732 yan çekdar bûn û 1366 jî hewelatî bûn. Navxwe da 149 zarok û 188 jî afret bûn. 8 kes jî li jêr eşkencê jiyana xwe dizîne. Hejmara wan kesan ku bi sedema êrişan yên bereya Nusra hatine kuştin 167 kes bûn ku 78 çekdarên opozîsyona Sûriya bûn û 89 kesên din jî hewelatî bûn. Li encamê êrişên hêzên opozîsyonê jî 121 kes hatine kuştin ku 49 çekdar bûn û 72 kesên din jî hewelatî bûn. Herçend hêzên hevpeymana navdewletî behsa wêkê dikin ku pêkayîna armanjê xwe gelek hîrin. Lê Rewanga Sûrî bû mafê mirovan behsa wêkê dike ku bi sedema êrişên hevpeymanan 277 kes hatine kuştin ku 87 afret û 46 yên din jî zarok bûn. Li gorî dawî amara netewên hevgirtî lê destpêkirina şerê Sûriya ku nêzîkî 5 salan berdewam e zêtirê jê 250,000 kes hatine kuştin. Zebarî kuştina wê hejmara zava hewlatiyan li gorî dawîn amara Komîsyona Karûbarên Penaberan ya ser berêxirawa netewên hevgirtî 4,390,439 hewlatên Sûrî awarê welatê Tirkiye û Lubnan, Ordun û Iraqê bûne. Li gorî dawî amara rêxirawa kûça navdewletî jî di sala 2015 da zêtirê jê 1 milyon penaxwaz ku zûrbeya wan hewlatên Sûrî bûn xwe gihandîne welatên Ewropa.